دەستەیە سیاسیە هەفپەیمانیە نیشتیمانیە ئۆپۆزیسیۆنە سووریێ di daxuyaniyekê de pêşwazî lêvexwendina şanderê navdewletiyê taybet li Sûriyê Stîvanê Dîmastora kir ji bo destpêkirina gotûbêjan li Cinêfê. Biryara ew hevdîtin destpêka Gulana Bê li Cinêfê birêve biçin. Tîma Stîvan Dîmastora wê bi cuda li gel aliyên opozîsyona Sûriyê û şanda rejimê re bicive. Weke amadekariyekî ji bo lêdarxistina Kongreyê Cinêfa Sisiyan bi armanca dîtina çareseriyekî ji krîza ku ev 5 salin li Sûriyê diqewime. Hevpeymaniya opozîsyonê di daxuyaniya xwe de tekez li ser pabendî bi dîtina çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re kir. Kongreyê Cinêfayekê di sihê hezêrana sala 2012 de bê serpiriştiya şanderê navdewletî yê wî demî li Sûriyê Kofi Annan hatibû lêdarxistin. Roja 5 tîrmeha heman salê Grupa Kar ji bo Sûriyê di daxuyaniyekê de nerîna xwe ji bo çareserkirina krîza Sûriyê diyar kirin û ji sekreterê giştî yê Netewên Yekbûyî Ban Ki-moon re şandin. Li ser bingeha heman armanc û xalên daxuyaniya Cinêfayekê Kongreyê Cinêfa di doyê bê serpiriştiya şanderê navdewletiyê taybet ê wî demî Axdar el-İbrahîmî di 22 çileya sala 2014 de hat lêdarxistin. Têde yekemîn danûstandin rasterast di navbera şanda rejim û opozîsyona Sûriyê de birêve çû. Xala serekî ya her du kongreyan jî ew bû. Pêkanîna desthilateke veguhest bê desthilatên riha ji bo rêvebirina Sûriyê di qonaxeke veguhest de. Lê çarenivîsa Esed nehişt ku armancên her du kongreyan ronahiyê bibînin. Niha jî şanderê navdewletiyê Siyem Stîvanê Dîmastora hewl dide ku carek din opozîsyon û rejima Sûriyê li hev bicivîne di Kongreya Cinêfa Sisiyan de. Lê nediyar e, dê hewlên wî bikin encam lê na.